Rojê de zî berî rojê de zî dikeve mesela panzdeh meha yanzdeh de êzidî rojê de feqîr a. Feqîr. Qebîla mesela feqîra re bigirê kor korka hinek pê re digirin. Gelek milet feqîra re ji rojê xwe digirin. Ew herê miletekî jî rojeke xwedanî wî heye. Roja xwedanê xwe digirin. Niha roja xwedanê me çarşeme ye. Em roja xwedanê xwe radibine çarşemê bi ji xwedanê xwe re radibine bi rojî. Û pê roja xwedanê xwe re em şexs û sehabê dî re jî radibine bi rojî heta rojê şêşin dikarî bi xêr. Heftiya berî rojê feqîr a. Rojê şêşim sin dikare bi xêr. Em rojê şêşim sin digirin. Roja înê weka îda rojê zî em dikine îd. Tiştê Xwedê qedan li îdê em jî çê dikin. Û heftiya li pê rojê şêşim re dikare bi xêr. Rojê de êdê zî na. Rojê zî dikevna nûbera meha duwazdeh de. Di şema hera berî heke li pênc rikûvî heke li şeş rikûvî wê rojê derhê xwe ser jê dikin êzidî û êvara sêşemê û çarşemê û pêşemê radibine bi roj. Êpa milet hinek Şêx Hesen xwedanê wan e, Amadî xwedanê hineka ya, Xatûna Ferxa hineka ya, Bêguna Şêx û Bekirê hineka ye, Şêx Babibgê hineka ye. Her mesela her qibîlekê şêxê wî, pîrê wî, xwedanê wî ed başqe ne. Û roja înê êzidî dikine eyd. Roja berî mesela û heta êvara eydê jî yekî mesela yek kesî bê mirîn nîne. Xêra mirê di xwe etiya dertînin, êvara îdê nan nên jî dertînin. Nan jî dertînin û etiya jî dertînin xêra mirê di xwe sibeha. Yanî mesela xwarinê dertînin. Xwarinê paya mirê di xwe dertînin. Û roja îdê sibeha îdê îda xelke çi îda ye ku dî pîrozî dike û mesela yekî min girtî nexweşî nêwan de hewê wê weka mesela wê qehrê ji nêv xwe dine alî pêk tên û wê sibehê pîreke diçine a zêhmên a ser qebira ser miriyê xwe wê derê jî zadê xwe diweziîne mesela tiştekî wî çi tiştî birine di wê derê jî lê ku Mesela weka wextê mal xwarinê diweziînin li nêv mala di wir jî diweziînin. Tu zanî ma min tê bîra min dî hêla xelkê Şingalê rojê feqîra digirtin. Bêje niza ji çi tiştî ye heke ji van hizba ya û heke binê ji çi tiştî ya gelek jê fetilîne ser rojê bavê şêx. Em dibêjin rojê bavê şêx berî digotin rojê di welêt. Niha dibêjin rojê bavê şêx. Bavê şêx re digirin. Û ê feqîra re bigirê mala keso re ew feqîrê mala keso ew wan re roja digirin. Ew ava terka van rojan nadin. Niha yekî wê malbatê re negirt ew malbat lazim e van roja bigirê. Heke mesela ev miletê dîn negirtin jî lazim e mala keso Mala Xidirê Berkat hevê wina jî bikin. Ew malbat lazim e rojê ê di van roja bigire, ê feqîra bigire. A. Xwedê feqîr, eşîr, ekteriya a wan van roja digirin. Û ji korkorka jî gelek digirin û miletê dî jî kin nêv da gelek jê çêlkane hinek jê digirin, ji mileta hemûyê digirin. Mesela î weka nêzingî feqîra bê. Li ser xatira feqîra feqîra re roja digirin. Êpa tu zanî nuha min girtî me em hişke me tê bîra em em nehatin jî. Mesela mezinên me jî bûn û heta nuha nê feqîra bûn û feqîra re rojê digirtin. Niha çar pênc sala em ji nê feqîra jî hatine vir her em rojê dixwe digirin. Niha cînarê me roj rojê me re nagirin. Em her rojê xwe em digirin. Xelk mesela kêf a. Heçê bi vê van girê heçê bi vê wan girê li kur bê. Ma nav cînarên me yek jî negirtin rojî me re negirtin me êd xwe girtin. Êpa feqîr feqîr kêm kêm li mesela el belana. Kêm feqîr kitên mala kitên mala nêv li vê fermanê de gelek jê bela bûne. Bes her roj jê xwe digirin. Min nebihîste mesela bi xelkê dî re girtin feqîra. Bes hinek feqîr Mesela hin feqîrên niha min girtî vê mala Bekêna, ev vê mala Sibîlên, ev vê dî ew jî bi bavê Şêx re rojê xwe digirin. Bes ê mala ê Zerona, Omerê Zero, Sînoyê Zeroya, Eliyê Zeroya ev sê bavik in û vê ca bavkê feqîra ê dî jî hene. Ev min girtî bi heqîqî ne her sê bav taliya dayî Zero ne ew ew xisûsen ew digirin. Û ew ê mala keson e. Ew jî digirin. Milet dizahivin meseleyê feqîran nêv de dizahivin. Ê mala Hemo ne. Ê Miradê Şero, Hemoyê Şero ew jî van roja digirin. Gelek jê digirin. Feqîr bêje teqrîben hemû digirin. Vê min gotî nêv canekê de ji berî de ew cana re digirin. Ê Xwedê bêguna Tiştê mesela me bihîstî ne di wextê me ya. Zemanê di berî niha ya. Gotin go bêwina gotin go roj kurt bû. Li wê kurtaya roja de a rojê de hingê ew bi şerê hingê êzidî êzidiyê di hingê go rabûn hingê dinya mesela Êzidî di bin destê Siltan Êzî de bûn. A niha qewmê min girtî qewmê Tawisî me re kin miletê Êzî ne, Êzidî. Li wî wextî de rabûn rabûne bi rojî sê roja her sê roj dikurtin. Kurtaya a salê de ne. Her sê roja rabûne bi rojî ji Êzî re rabûne bi rojî. Ha vî min girtî me wiha bihîstiye vî tiştî bes ne di zeman wê me bû. Ji mêj de ye ev tişt. A zeyî rast e û zeyî heçê zeyî wî hebin min girtî karibê terka mala xwe bidê. Çine pê zeyê dixwe zeyê dixwe tîne zeyî rojê eyda hemûyê çine pê zeyê dixwe. Niha we roja tinê jî eyda Îda rojê Êzdiya, îda çila çên a serê salê çina mezin çina pê zeyê xwe tîne zeyî. Heqê zeya heye. Êpa ze mesela zey zeyên malê ne. Zeyî ne. Zeyî keçên malê ne. Bêje dibêjin em ê çina pê zeyê xwe navê wan bikin zeyî ne. Dibêjin bê çina pê îne mal. Ez bi ti jê nizanim tiştekî dî. Tu zanî Dawa hatina zeya bîne malê me ne min got ta yekî mesela zeyek hat bi wê deh sala jî ka zewcî bê û 15 sala jî ka zewcî heta 20 sala jî. Yanî karibê terka mala xwe bidê wê ê heke li roja de jî nehat wê roja îdê îda mal bava xwe. Ah wiha ye. Nikaribê roja de bêjî hî li îdê wê îda bavê xwe bes destê wan bigihê yek nêzingî yek bin mesela heka min girtî min girtî ji borik çina xana sorê ji xana sohrê çina a sinûnê du gurê hema min cem rêzên min cem ana ez çina îdê bavê xwe da ku bavê xwe da ku bavê sax bin çina îda da ku bavê xwe da ku bav nebe çina îda bira û jin birayê xwe. Heq a. Elmdar hene, elmdar zanin. Elmdarê feqîra hene, ew zanin. Elmdarê feqîra zanin çend kê rojê wê keva roja de. Û zanin ha îda çilê îda çilê feqîra dikeve taliya meha yek dikeve hêl 25, 25ê meha yek de hêl dikeve wî wextî de û li ê havînê dikeve 25ê ê meha hev de teqrîben dîm heke rojek di dot kêm û zêde hebin jî her do çile dikevine 25 de ê meha heft û ê meha a yek vî şiklî de û piştî îda çila Dibêjin dehkê serê çile deh roj in. Deh roj in û piştê wî de çila mesela 25 roj zivistanên mînin. Em bên 25 roj ji zivistanê piştî îda çile dimînin. Pênc roj ji meha bêje ji meha eyek in û her pê her 20 roj her 20 rojê dî ji meha didon in bêje zivistan xelas dibê. Berî ne weka niha tiştî zaf bû. Niha tişt zaf bûye. Berî roja berî goşt çêdikirin goşt bû, savar bû. Birinc jî ne wiha zaf bû berî. Min tê bîra birinc a kêm a kêm bû. Û savar û goştê pês çêdikirin. Hingê neyê mirîşka jî bû. Mirîşkê emelê jî nebûn hingê. Goştê pês roja berî çêdikirin û banî cînarê xwe dikirin, etî dertanîn. Dihatin malê wan geleka jê dihat dixwar jî. Heçî mala mesela xweyayî ba. Malê belengaza jê nedihatin wisa banî xelkê bikin. Bes malê ê xweyaya min girtî heçî min girtî halê wî xweş be dewletî be banî belengazê dora xwe dikirin dihatin diba wan şîv dixwarin. Roja berî û roja dî kutil çêdikirin. Ji her wî rengî banî xelkê dikirin. Roja talî dîsa goştin jî çêdikirin û ser û pê peza xwe jî çêdikirin. Roja di îd û dîsa goştê mayî jî îda xwe re çêdikirin wî rengî. Ê xwedî hinek mesela xwana hêl xwana çi dibin min girtî helewiyata dibin fêkê dibin xwarinê wan di mal diwezînin. Kêm xwarinê dibin ez zêhmê di roja de dinya cemiliya. Nikarin gelekî bimînin. Bes ê roj mesaka çarşema serê salê wê gelek jê xwarina xwe dibin a zêhmê ne ba mîriyê xwe li wê dirê dixwin. Çê dikin û bi xwe re dibin. Hingî mesela mîriyê wan li ber dilê wan î şêrîn a û dilê wan î pê ve ya dibêjin me divê em biçin zarekî li wê dirê biwezeînin li wê dirê bixwin dibêjin ji mal çêtir e. Ah weka mesela ew ji kî ba wan î rûniştî bê li ba mîriyê xwe çê dikin. Ez hêviya ji Xwedê dikim Êzidî hemû bibine tifaqekê û bija bija hizban nekin. Hizb fêdekê li me nakin. Ji niha heta navê Êzidîtayê heye li pê hizba bin bawer bike fêdeka wan ji hizban nîne. Fêdeka wan ji hizban nîne. Heka diravin van hizba dayê jî here bê fêde ye. Her taliya hizba a kurt e. Û û hela hela pêk bin û ja fesada nekin. Fesadiyê mala Êzidiya xera kir. Bahwer bike. Û piştre ku dide bêbext nebin, xayîntê li yekû dîn nekin Êzidî. Û hela hela pêk bên û hêvê ji Xwedê, Xwedanê rojê rêzî dikên. Van girtiyê destê dijmina de wan jî li malê wan vegerînê. Bi saxî bi silametî ew jî rojê xwe malê xwe re saleka di vî çaxî roja bigirin. Yekî li destê wan de nehêlê. Û heçê çûyî jî Xwedê birehemînê ê mayî jî li malê xwe vegerin. Îda çend Êzidiya hemê pîrozî dikim. Li kî erdî bin? Li kî erdî bê Êzidî tayî li ser hebê ez îda hema pîrozî dikim.